Her Heleb tê bîra mirov, mirin tê pêşa çavê wî. Li wî bajarî û di berdewamiya topbarana firokeyên Rûsyayê de li ser taxên dorpêçkirî li bajêr dîsa 34 sivîlî jiyana xwe ji dest dan. Nûçegihanê Orient News diyar kir ku firokeyên Rûsyayê taxên Eş-Şear, El-Meşhed, Es-Saxûr û Es-Sikkerî armanc kirin û di encama êrîşên xwe de topên fisforî û bermîlên teqîner bi kar anîn. Ji hêleke din ve tîmên berevaniya sivîlan berdewam in di derxistina sivîlan ji bin malên wêrankirî de û tê zanîn ku beriya niha wan tîmên navbûrî eşkere kiribûn ku ew hewceyî alavên tenduristî ji bo birîndaran e. Her li bajarê Helebê û vê carê li ser xaka wê, Artêşa Azad bersiva hewldanên hêzên rejîmê li Muxeyem Henderat û taxên Helebê yên kevn li rojhelatê bajêr kirin û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Nûçegihanê Orient News da zanîn ku ji hêlek din ve li eniyên başûrî bajêr, Artêşa Azad li derdora navçeya El Kuliyat bersiva hêzên rejîmê û milîşiyên wê da. Lê ta niha ti agahî derbarê encamên wan pevçûnan nehatiye naskirin. Her di çarçoveya şer li Sûriyê li bakurê gundewarê Der'ayê jî firokeyên rejîmê bargehên Artêşa Azad li bajarê Dailê û bajarokê Ibta bi hejmarek êrîşên esmanî armanc kirin. Û di encamê de hejmarek ji şervanên Artêşa Azad birîndar bûn. Jêderên xwecehî ji navçeyê diyar kirin ku avêştoka rejîmê jî ji xalek leşkerî taxên sivîlan li bajarê Dailê armanc kirin. Lê li gorî heman jêderan ew rastî ti bersivê ji hêla Artêşa Azad ve nehatine.